Dem baş temaşevanên hêja rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê li gel mêvanê xwe Xerbî Hiso nûnerê Şepêla Paşeroj ya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Mamoste tu bi xêrî hatî. Spas. Mamoste wekû nûnerê Şepêla Paşeroj li Herêma Kurdistanê nerîna we li ser rûdanên ku niha rûdanên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê diqewimin nerîna we derbarî wan çi ye? Anha giha tiştê ku li Sûriyê çêdibe bi tevayî û tiştê li herêmê Kurdî li Sûriyê çêdibin bi taybetî bi rastî dikeve qonaxeke nû de, qonaxeke belkî hebekî zêdeyî şaxekî jê derdiçe heke ku mirov li ser wê nake biaxive û şirove bike. Çimkî anha herêmê Kurdî Paş va şerê talî ku çêbûyî belkî hêzek siyasî xurt da cîhanê, belkî tevaya cîhanê ji kê li ser wênakê rawistiya bi rengekî bi rêk û pêk û bi cawazî ji carê derbas bûyî. Lê mixabin heta kîjan derecê em ê karibin beramber va rûdan em karekî baş bikin, em karibin tiştekî bi ser bixin, em karibin Programekî siyasî cêbicê bikin li ser xakê pirs wê ew bimênê. Anha tiştekî gelkî li pêş çêbûye, herêmê kurdî belkî hate cewazkirin ji herêmê erebî piştî Tehelfa Dewlî hindek hewkarî kir li gel kurdan. Di lêxistina DAIŞ'ê de bi her hal rejîma siyasî Sûrî jî kê bi nerhetî li vê nake temaşe dike. Lê bi rastî dîsa dibêjim dimênê ser kesê ku anha li hundirûwê Sûrî de ji Kurdan ê kesê siyasetê dikin heta kîjan derecê ew xwedî bername ne ew ê pêşerojê dê xuya kirin ka berê me bi kû dirê de. Niha lêvegera siyasî li Kurdistana Sûriyê yan jî li Rojavayê Kurdistanê tê avakirin. Helwesta we wekû şepêla paşeroj derbarî vê lêvegerê çi ye? Lêvegera siyasî bi rastî navekî mezin î, mirov nezane heta kîjan derecê wê hecmek yanî wê karekî baş bike. Lêvegera siyasî ya va derdorê salekê ya hatiye danîn li Kurdistana Sûriyê de. Belkî ev saleke jî ke her hemû hêzê kurdî li ser dixebitin û şixul dikin û belkî tiştekî bi ser xin û bi ser nakeve, bi ser xin û bi ser nakeve. Çimkî çi lêvegerek hebe, welew inu gotina lêvegera siyasî ne cihê rehetiyê li cem me, çimkî lêvegera siyasî ti navekî karîbû mirov navekî siyasî bo wênakê deynê bêhtir. Lê bi her hal jî ke em ê dimênin di çi navî lêkin mişkile nîne. Ev lêvegera hanakê di beşê sereke ne di nav rêxistinê kurdî li Sûrî de ê ku pê bi kar anîne. Em karin bêjin Encûmena Niştîmaniya Kurdî Sûrî û tev demê bi rengekî ji renga û hindek partiyê ku li derdorê tev demê ne bi vanakê bi kar tê. Lê Ev saleke hatiye danîn li ser mêzê û xebat berdebûa, hê nikarîbûn gavekê ji kê bavêjin pevre û ez behwer nakim wê karibin gavekê ji kê pevre bavêjin. Baş sedem çi ye? Sedem ku nikarin gavekê heya ana? Sedem layek heye xwedî hêz e û xwedî qewet e û xwedî çek e û xwedî îro ji kê dengê xwe bilind dike dibêje ez xwedî şehîd im jî. Û layek jî ke heya bê hêz e û bê çek e û bê ti ti hebûna wê li ser erdê ew hebûna zexm nîne. Tenê dûrbûneke wê nake, dirêjbûneke wê nake li Herêma Kurdistanê heya hindek kes hindek partî piştgêriya wê dikin. Beramber vê nake vê pîvana hanakê hebekî lihevhatin çênabê. Bi her hal tev demê ji kê dibînê ino ev qa tiştê hanakê kirine û ev rehetiya go go xwe tê de reht kiriye di ber vê xakî gor nerînê xwe, gor fikirê xwe. Niha ne ne musteed e şirîka bi xwe re daxê li ser vê erda hanakê. Bi her hal jî tev demê neewdiye şirîka qebûl bike. Ji ber ku mêjiyê wê nake heta niha jî ev teamula me teamula li gel Tev demê demehîk baş dirêj çêbû. Ji tecrîbê tê xuyakirin û tenê dibînê ew tenê hene. û lazima desthilat her li destê wa de bê û lazima bi qeweta çek umûrê xwe cêbecê bikin. Lê beramber wê jî ke terefê dîtir lawaz e û tiştekî wê nake nîne. Baş e, tu kîjan alî tawanbar dibîne? Pirsgirêkan ji lê vegerê çi? Ez her du aliya tawanbar dibînim. Her du alî jî ke bi herkî bi şêweyekî şêwe dirajine gunih. Çimkî ew kesê got çek û sîlah destê wî de bê û xwedî hêz bê, Ne mana xwe de ez maf didimê di hemû tiştê bi dilê xwe bike. Lê beramber wê jî ke Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi rastî ew jî ke xwedî gunehekî mezin e. Çimkî heta niha nikarîbû hundirê xwe serrast bike, hundirê xwe baş haziriyê ji rojê tên re bike yan jî ke heta niha nikarîbû projeyek siyasî bo Kurdistana Sûrî, bo herêmê Kurdî li Sûriyê de Karîbû deynê nav kolanê Sûrî ji bo ku alim li ser wê nake şixul bike. Hûn ne aliyek in di nava lêvekera siyasî de wek şapêla paşeroj. Siruştî ye, tebîî ye hûn rexneya lê bikin. Tu wisa dibîne? Ez taban gelkî jî normal e mirov rexna bike çimkî ez di hundirê emeliya siyasî de me. Ez jî beşek ji vê tevgera kurdî me. Heka ez ne beşek im ji lêvegerê, ji ber anha jî ke ez heka bême dawekirin li lêvegerê dibê em qebûl nekin, çimkî hindek şert û merc hene heta niha bi kar nehatine, hindek nerîn hene zelal nebûne, hindek projeyên hebûn hatine cêbicêkirin. Ew proje li gor we, li gor nerînê we çi ne? Wekû nimûne, ev lêvegera siyasî heta niha mewqif ji rejîma Beşar Esed nehatiye dan xweşkayî hin jî ke Museles el Emnî jê re dibêjin Murabba el Emnî ye nizanim navê çi dikin. Li Qamişlo heta niha hebûna wana kê heye. Tişkî xerîb em dibînin ino li Hesekê dibêjin dibê şer e di navbera hindek hêzê Kurdî de û navbera hindek eskerê rejîmê leşkerê rejîmê de lê bi her hal jî li Qamişlo selamî lev dikin û pêk ve belkî îhtîmale tiştna jî dikin. Ya duwa Gelo pêşeroj wê ji bo miletê Kurd li Sûriyê çi jê re hatiye danîn? Ya siya meselen gotinek niha tê tekrîzkirin û kar di ber de dibê bi xurtayî tiştek heye navê El Umma Dîmoqratiyê ya ku heta niha ji me re zelal nebû El Umma Dîmoqratiyê çi ye? Ez wek beşek Ji tevgera Kurdê Sûrî ez nikarim li Qamişlo de bijîm talama Himêdî Deham El Hadî serokê min e. Ez ne inu ê ê kesê beramberî xwe cewaz netewa wî nake ez qebûl nakim lê tiştek heye navê na dîmoqratiyê ye navê nake hilbijartin e navê nake dabeşkirina denga ye navê nake yanî tu çi navê lêkê lê bes bi vî şêweyê ha nake nayê qebûlkirin. Heta niha heka Encûmena Niştîmaniya Kurdî vê meseleha ser xwe qebûl dike, ê min bi xwe ez ser xwe qebûl nakim. Belkî ez nikaribim tişkî di muadela siyasî de biguherim, belkî ez dengek bim îro ez lawaz im siba ez xurt bibim, lê bi her hal ez dibînim ev nerîna siyasî ya ku tê şopandin li Kurdistana Sûrî nerînek şaş e. Baş e, desteyek hatibû avakirin ji bo dareştina rêbaza hundirîn ji lêvegerê re ji bo van pirsgirêkan. Tu çawa dibînî? Pêş vê jî ke min got di xîlalê tecrîbê de hate xuyakirin ino terefê xurt û bi qewet û bi hêz û bi dibînê gelek qurbanî danîne û dibînê nizanim çi û çi û çi zû bi zû qebûl nake şirîka ji xwe re. Gor vê tecrîbeha ez ti omîdê û ti hêviya di vê vê komîteha de jî nabînim ji ber ku bilesas li cem me zêdeyî hevpeyvînekê çêbû hev weke dibêjin hatine imzekirin hindek îtîfaqiyat li vê derê çêbûn Hewlêra yekê bû Hewlêra duwa bû Duhok bû heke em karibin bêjin Eva talî dihoka duwa ye. Bes bi her hal tiştek jê derneket. Heta niha jî ke tiştek jê derneketiye. Kesê ew hevpeyman imze kiribû di Hewlêra yekê û yek ya duwa û dihokê de, her ew in kesê ku ev hevpeymana hay talî jî ke imze kirine. Yanî tiştek ji meselê nehatiye guhertin. Gelo çima her sêk hevpeymanê dîtir cêbecê nebûne li ser xakê? Îro eva di talî wê cêbecê bibe, ji bo wilo ez hêviyê tê de nabînim. Baş tu dibînî ene kesê ji daxwaza rûxandina Beşar el Esed daketiye? Hebekî em ê bêjin tenaquzek heye li vê derê bi rastî. Heka rûxandina Beşar el Esed bixwazin bi her hal jî kê ekîd dixwazin ji ber ku ewa beşek ji îtîlafeya Sûrî ne. Yanî îtîlafa Sûrî jî ke bi bi weke dibê edrêzeke qalind daynaya me karê me ew e roxandina Beşar el Esed bi yekem yekem kar tê li pêşiya wan ke roxandina Beşar el Esed. Bi her hal ev terefê dîtir jî heta niha bi Heyet Tensîq re ye, Heyet Tensîq jî ke wekû ku hatiye nasirawa bi danûstandinê wê nake li gel rejîma Beşar Esed hene. Yani Hesen Ebdulazîm Zêdeyî mehfelekî de gotiye, Kak Salih Muslim Zêdeyî mehfelekî gotiye, gotiye heta niha hîna hindek tişt di nav me de hene. Û ne sirrek e, alem hemû jî vê nake dizanê. Lê çilo li hev hatiye û beşek ji Îtîlafa Sûrî li gel beşekî ji Hey'a Tensîq ya marûfa herdu jî dijî hev in, pevrek wê li mercaîkê ava kin, bi rastî ev navek yanî tefsîrek mezin jê re lazim e, jê re divê. Yan encûmenê tenazul ji tişt nekiriye yan tevdemê tenazul kiriye. Baş e, li gel van rexneyê te hemûyan wekû şepêla pêşeroj we daxwaza tevlîbûna nava enekesê de kiriye. Dîsa em doz dikin û heta niha jî em doz dikin. Em dibînin bi taybetî piştî hindek biryarê enekesê ne efûka nav enekesê hindek biryar pêşî de hindek kêşe li nav me de hebûn. Ji bo wanakê me me doz kir û me mufawazat jî kirin lê em negihan bi daxewa em negihana biryarî. Lê dema dahî talî de paş ku enekesê hindek biryar cêbicê kirin li cem xwe bi bi rengekî xurt û li ser wa sekinî me didît nû enekesê hindek partî tê de yan bêjin hemû partiyê ku niha mane bi rastî karin tiştekî bikin heke dilê wa bixwaze û heke projeyekî siyasî zelal li ber wanakê hebe. Ji bo wilo jî ke em dixwazin tevlî enekesê bibin, ez nizanim em ê tevlî bibin yan na ji ber ku serdan û standina dimêne lê êm hêviya min jî wek kes jî ke ew e û bi rastî niha em li ser wê jî dixebitin wek wişepêl em tevlî enekesê bibin belkî em pevre rajine vî barî. Lê ne mana xwe de em ketine enekesê de em ê kevne lêvegera siyasî ya ku niha çêbûye. Mewqifê me ji lêvegerê her nayê guhertin. Baş heger lêveger biryar derxistin yan jî hûn ê pabend bin van biryaran? Aniha em em bere em pêş wext em em nerîne nedin. Ji ber ku heka di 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 weke dibêjin di şopanina siyasî de di ya dîroka siyasî de di hemû welata de û di nav hemû mileta de jî kêl xweveger çêdibe, ketin û rabûn çêdibe, mesen hinek rêxistin hene dikevin şaştiye de li şaştiye xwe vedigerin durist dikin. Em nabînin ev terefê ku lêvegera siyasî jê çêdibe û dijminê me ne. Ne mesela dijminatiya em bêjin wela em pevre nakin û di siyasetê de dijminê berdewam nîne. Wextê ku lêvegera siyasî hindek biryarê baş standin û karibê li ser erdê cêbecê bike û ew biryar jî ke diyar û zelal in yanî ne ne tenê ez dibêjim cada kurdî çi dixwaze wa tişta cêbecê bike okey em direct em nekevine lêvegerê de jî lê eleqel em ê piştgêrî jê re bikin û em ê bibînin in tiştekî baş û dirist e. Baş e mamoste em ê navbereke bistîn careke din. Berê temaşevanên hêja navbereke careke din bo vedigerin. Belê temaşevanên hêja careke din vedigerin aliyê mêvanê xwe Mamoste Xirbî Hiso nûnerê Şepêla Peşeroj a Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Mamoste helwesta we derbarên kiryarên ku PYD yan jî YPK wekû baskê leşkeriyê PYD tê naskirin leşkeriya neçar helwesta we wekû Şepêla Paşeroj derbarî vê kiryarê çi ye? Bi her hal ev ne cara pêşî ev pirs tê kirin. Berê jî ke me mewqif jê daye em dibînin tiştekî ne rast e û tiştekî ne dirust e bi taybetî çimkî ew kes va biryara dê kesê ku bi şêweyek demokrasî hatibê ser desthilat em nebêjin wela mesela eva sultet emr el waqe. Çimkî dîsa dubare dibêjim siltet emr el waqe ew nake siltek îstibdadî ye, desthilatekî îstibdadî ye li kû dirê bê û li kîjan wextî de bê. Îro ro wextê ku vê mesele hanakê dixwaze vê leşkeriya neçar yan ya bi kotekî yan ya tu çi navî lêkê bi kar tênê, bi rastî ême em dixwînin û xayeta wê nake valekirina herêmê kurdî ji xort û gênca ye. Yanî çimkî piştî vê biryara hanakê bi sedê xorta derçûne û koçber bûne û pişta xwe dane erda xwe û çûn. Ya di duwa yanî kesekî jî ew maf nedaye vê hêza hanakê ku ew vê desthilata hana ku vê karê hanakê yanî cêbicê bike. Gelo ev sultaha sultek şer'î ye? Yanî em ê ji xwe bipirsin sultek şer'î ye, muntexeb e, alemê ew hilbijartiye, alemê gotiye ew sultaha nake temsîla min dike ne mişkile ye heta ku va biryara ku bide mişkilek li vê dirê dirist dibe. Lê adeten jî ke wextê ku kêşek hebe terefekî siyasî dike beramber wêna kesek nebe wê rawestêne bi rastî ew ê her berdewam be di va kêşê xwe de û di va biryarê xwe yî ê ê em ba em bêjin muçhef di heqê xelkê de. Çare bi nerîna te derbarî vê yekê jî. Çare bi rastî divê hevpeymanek çê bibe nizanim ev lêvegera siyasî em ê dîsa em ê carê kine nav destê wê de. Bi tenê wextê ev lêvegera siyasî kar bê va karê hanakê bisekinênê bi rastî wê gelekî baş bê. Yanî li cem te leşkeriya neçar heye, li cem te revandina keça heye, li cem te kar û yanî karê rojana û etewat û ev tiştê hanakê pera ji alemê distênin heye, li cem te meselen revandin heye, xorta derdixin ji dervey sînora dibê cihê te ne li cem me ye, li cem te, li cem te, li cem te yanî gelek tişt hene, xalên hene bi rastî xaline giring in. Heke fe'len ceddiyetek heye di lêvegera siyasî de, ber ve karê hanakê rawestênê. Yan jî kê em ê bêjin tev demê heke fe'len bawadirê husn nîye bidê, ber ve girtiya ji zîndana berdê. Ji bo ku ez zanibim bahweriyên wê pê werin wela ev ev terefê ha, mumkin e rojkê roja mirov bi pev re bigihê îtîfaqê, hevpeymanek çê bibe. Tu geşbîn î ku PYD dest ji van kiryarê xwe berde? Ebeden na. Sedem? Sedem çimkî em mixabin siyasa kurdî sûrî hemû jî girêdaye bi mihawirê kurdistanî ve. Mihawirê kurdistanî jî kê bi êşa kurdî sûrî nehsê ebeden heke ne kurdê sûrî bi êşa xwe bihsin kesek bi êşa wan nehsê. Siwan em bêjin mihwerê Qendîlê yan jî kê mihwerê Hewlêrê yan jî mihwerê Qereçolan bi rastî bi her hal her beşekî ji beşê tevgera kurdî girêdaye bi mihwerekî ji mihawira ve. Bi taybetî mihwerê ku PYD pê ve girêdayî zû bi zû vê nerînê naguherê û tema ku PYD pê ve girêdayî ye PYD nikare nerîna xwe biguherê ebeden. Baş helwesta we derbarî qanûna întîxabata, qanûna hilbijartinan ya ku PYD li kantona ku bi navê Cezîrê ava kiribû. Helwesta we derbarî vê çi? Mişkile tiştek heye yanî tiştekî yanî mirov nikare bixwînê xweşkayî. Yanî Gel hebûna rejîmê li nava Qamişlo de. Ji bilî gel hebûna rejîmê em ê îmanê bi Xwedê bênin, rejîm wê çavê xwe jê bigire çimkî herêmê kurdî hebekî delalî ne li cem rejîmê û nikare yanî niha tedexulê di wezayê wa de nake ji bo ku me'rekeke dî li pêşiya xwe neveke em ê îmanê bi Xwedê bênin em ê bêjin ev mesele wilo ye. Lê PYD yan TEV-DEM'ê wextê ku vê biryara hanakê didê û paş ku hatine Hewlêrê û imzekirina vê hevpeymanaha û û ahd û we'dek pevre dan in û pevre birêve bibin vê vî karê Kurdistana Sûrî. Gelo beşê dîtir ê ê lêvegera siyasî Razî ye ji vê biryara hanakê yan bi nerîna wê çêbûye? Meselen jê pirs bûye in û gelo ev tiştê ha em ê bikin çi raya te pê? Ne nerîna wê hatiye standin û tevlû got em beşekî mezin ji tevgera kurdî ye yanî bira em çavê xwe jê negirin ene kesê mezin e. Gelek partiyê wê hene, gelek xer dû vê de heye. Elel eqel nûnertiya beşekî mezin ji kurdê sûrî dike. Bi xedda nezer em bêjin şer'î û neşer'iyeta PYD'ê û desthilata wê û nizanim çawa. Gelo nerîna va partiyê dîtir standiye? Çima daîmen pê dihsê PYD'ê in û ew tenê heye û kesî dîtir nîne? Çima daîmen wê wê biryara ji serê xwe tenê bide û lêvegerek û û duh bû te imza kiriye lêvegerek siyasî heye. Baş e xeyo îmanê bi Xwedê bêne partîn hene biçûçk in okê nerînê wana kê nebe lê partîn hene mezin in û te pê re lêvegera siyasî imza kiriye bo çi nerînê wana kê nebe. Ez tiştê dizanim beşê mezin ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî nerazî ye ji vê biryara hanakê. Talama beşekî mezin ji tevgera Kurdî nerazî ye mana tu ev ev nerîne hana yan jî ev biryara hanakê biryareka gerek bê hilwişandin cêbicê nebê. Wê ser çi esasî çê bikin? Ji ber bil esas tevlîheviya herêmê Kurdî îro bi Ti cara wilo nebûye. Niha gelkî tevlî hev bûye. Rejîm ji alîkê ya, PYD ji alîkê ya, Encûmena Niştîmaniya Kurdî, DAIŞ ser sînor e, Cebhet Nesra li ser sînorê Efrîn e. Yanî yanî gelkî jî kê tevlî hev çêbûye, têkil têkil bûye weke Baş e, di encaman li ser ser lêvegera siyasî girê dide encamên baş. Ebeden. Yanî ez dibêjim tevkîr heta ev tevkîr e her tiştek çê nabe li Sûriyê. Bes tenê dixwazin PYD ev nerîna wê ye. Her dikeve lawazîkê de yan dikeve kêşekê de tê li vê dirê hevpeymanekê îmza dike divegerê weke xwe dike û teban tecrîbe dûr û dirêj in pev re. Ji bo wilo jî heta niha ti hêvî ti bewadirê Husn nîye PYD nedaye heta ku ez karibim bêjim wela PYD mumkin e li xwe vegerekê çêke û bi hereka kurdî re bi tevgera kurdî beşê dî re karekî bike. Bes heta niha çima heta niha girtiyê Kurd, girtiyê Kurd ê vê beşê dîtir cem wa di zîndana de ne. Bi hiceta wela mehkeme wa diberdê, esayîş wa naberdê, esayîş wa diberdê mehkeme. Ev ne ne yanî ne ne tu gotin e. Heke fehlen ez dixwazim rûpelekî nû vekim bi bi tevgera Kurdî re ez werim. Pêşî berî her tiştî lazim e ev zîndanî derkevin ji zîndanê. Ev cihê wan ne ev der e. Baş e, Şepêla Paşeroj şerê vê tawiyê li Hesekê qewimî we çawa dît? Em tiştek me jê nedît. Em tê negihiştin çi ye. Yanî şerek qewimî û li lev hatin û çêbû jî ke bê ku yanî bê ku ew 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 yanî ez çi bêjime te ew sîraa henakê çêbibe nav kurd û ereba de yan nav rejîmê û û û û va va çekdarê kurd. Çimkî li Hesekê şer çêbû. Bi her hal gor giha guhê me eno terefek jê rejîm e, terefek jê çekdarê kurd in. Ne. Bi eynî wext de, di eynî kat de li Qamişlo Murabba el Emnî de hêzê her du layan di ber hev re çin û silavî lev dikin. Yanî heke ez li Hesekê dijmin bim, gelo ez li Qamişlo ne dijmin im? Yanî ez bi rastî dibînim ino tiştek. Tu dibînî şanogeriyê mesrehî ye çi? Bi Xwedê yanî ez ez naxwazim ji qedr û qîmetê wê xwîna hatî rijandin kêm bikim bi rastî cihê rêz û îhtîramê ye. Lê bi rastî xuya ye ketine şerekî de ne şerê me bû. Bi hezaran xelkê Hesekê koçber bûn. Sûdekar yê fêdê dibînî kî ye? Ê fêdê dibînê rejîm e, ê fêdê dibînê ew erebeyên mentiqê ne, ê fêdê dibînê hindek eşairê erebî ne di mentiqê de, ê fêdê dibînin DAIŞ e û nizanim kî nizanim gelek etraf fêdê dibînin heta PYD fêdê ji vê meselê dibînê. Baş em ê ser rizgarkirina bajarê Kobanê wekû şepê li hûn çawa dibînin? Bi her hal em dibînin çi bajarê Kurd rizgar bibe gelekî baş e cihê şehnaziyê ye. Bê ku em bêjin wela ev terefê ku kesê ku rizgar kiriye em pê re muxtelif in siyasiyan yan mutefiq in. Ev dibe mewdûayê siyasî mewdûakî dî ye. Çilo em e kêf kir ji bo rizgarkirina Kobanê, em kêf dikin ji bo rizgarkirina Şingalê, em re kêf dikin ji bo rizgarkirina Kerkûkê yan jî kê her herêmekî kurdî li bin destê. Baş e, rola Herêma Kurdistanê di beyannameya PYD'ê de û ya Hevpeymaniya Navdewletî hate piştguhkirin. Tu çawa li vê yekê dinêrî? Ez dibêjim. Çawa rola Herêma Kurdistanê jî dibînî? Rola Herêma Kurdistanê roleke baş bû, rolek netewî bû. Bi heqîqet tevl û û ecindê Herêma Kurdistanê bi xwe jî hebûn di di şiyana pêşmerga de yan şiyana çek de ji bo Kobanê. Lê bi her hal jî kê nerînek netewî li cem wana kê hebû em cihê rêz û îhtîramê ye. Ez dibêjim heku ku hebûna pêşmerge li Kobanê de nebana, ez nabêjim Kobanê rizgar nedibû lê wê gelkî derengî ketibana rizgarkirina Kobanê. Ya diwa Herêma Kurdistanê bu'dekî netewî ye, gerek e mirov çavê xwe jê negire. Herêma Kurdistanê bi wê jî fêdek ji vê mesela Kobanê dît karîbû bihêle ku pêşmerge bibe hêzekî navdewletî yan hêzekî îqlîmî. Karîbû direkê riya jî peydekê ji bo çek bigihêne herêmê kurdî. Dîsa ez dubare dikim bi xed nezer em pevre mutefiq in siyasiyen yan muxtelif in lê karê bûyî ji bo Kobanê karekî baş bû. Baş e PYD dibêje yan jî mala gel dibêje kesên ku bixwaze vegere Kobanê bê moletê ji mala gel bistîne. Helwesta we derbarê vê yekê çi ye? Anha berê em ne muçhef bin heqê mehla gel de jî kê heta talî. Yanî îhtîmala ev biryara hana kê baş bê. Ji ber DAIŞ derê ketiye de îhtîmala meselan hindek bomba deynê yan xirabîk di mala de çêkê yan nerihetîkê bixulqênê û belkî beriya sê çar roja hindek kes sivîl şehîd jî ketin. Hek û mala gel bêje ji bo selameta xelkê û tenduristiya wa biparêzê û jiyana wa biparêzê wê biryareke baş bê bes gereka gereka ne mala gel vê biryarê bidê gereka Tu nabîne ev biryar siyasî ye. Hikûmet siyasî ye. Hikûment siyasî ye. Ew dixwazin mala gel bikina wekû lêvegerek û alem herê li cem wan nake û bê wana tiştekî neke û bê wan nake. Ev yanî ev ev mumaresek heta hedek îstibdadî ye. Mumaresek heta. Ez dîsa dubare dikim ev biryara ha baş e lê ne mala gel vê karê ha nake bike. Ev kar ne girêdayî bi mala gel ve. Ev kar girêdayî ye bi esayîşa wê herêmê hemikî ve û ew esayîşa herêmê gereke esayîşek ji nav hemû yan ya ew qeweta ku me daîmen me dixwast ku çê bibê qewetek netewî kurdî çê bibê gerek ji wênakê derbikevê. Lê mixabin ne ew hêza henakê durist bû û her destê esayîşa PYDê de me ji bo lojîkê biryarê derbiçin û biryarê siyasî be. Tu geşbînî rewşa Rojavayê Kurdistanê ber û başbûnê ve biçe. Rewşa Kurdistana Sûrî ez dibînim her wê baş bibê. Her wê rojekê roja baş bibe, bi kurda bê kurda wê baş bibe. Ji ber ku hacetek herêmî yan jî ke em bêjin hacetek navdewletî ji vê meseleyê re ez dibînim wê hebe. Ya duwa anha ev tehalfa dewlî ya ku îro ro meselen gotin digihê guha feredan Li şarekî Kurdistanê meseln dixwazin qaîdeke bingeheke xwe ava kin Amerîkan yan ew jî ke ez bêjim ew e wê rolekê di vê meseleyê de bilîzê. Ya siya bi her hal pirsgirêka Kurd bû pirsgirêkek navdewletî. Xelka xelkê ku bixwaze çareserîkê bo Sûrî bibînê hukmen divê Kurd nebê behr bin jê. Ji bo wilo jî kê bangewaziyek ji bo Kurdê Sûrî yan jî bo tevgera Kurdî Sûrî karibin zû xwe lev bidine hevdu hêzekê xwe ava kin ji bo ku Gelekî spas Berêz Xerbî Hiso nûnerê Şepêla Paşeroj Teyar li Mistaqbir li Herêma Kurdistanê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas serçavê. Belê temaşevanên hêja bi vê yekê em jî gihiştin dawiya hevpeyvîna xwe her şad û bextewar.